Lay lay de lay ay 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 Midî Adlana mala başê Wan herimêt pêşa mala dikevê Banit gegelî gîgan û milanê dikevî Min zamanê xerîba vê şartîn û Eva komalgeha Mehetê ye. Mehet yekemîn devera Êzîdxan e. Wate Êzîdxan ji vê derê dest pê diket. Li vê komalgehê de gelek cihên şînwarî û kevnar heyne. Her wisanê gelek tiştên kulturî û ên kevn ên Êzidiyatiyê li komalgeha Mehetê de heyne. Vê carê li Êzîdxanê de em ê behsa wan tiştên kulturî û folklorî û şînwarî yên Êzidiyan li Mehetê de bikin. Komalgeha Mehatê ku bi navê gundê Kevnarê Mehatê hatiye navkirin, li gorî vekolerên mîjoyî navê wê ji jêderên aşûriyên kevn hatiye. Ev komalgeh dikevête ser rêka projeyê gihandina ava şîrîn ji çiyayên Kurdistanê bo Neynewa, paytexta Împeratoriyeta Aşûrî. Hindek vekolerên mîjoyî dibêjin navê Mehat vedigerê bo navê Împeratoriyeta Mad. Lê digel borîna demî bûye mehet. Lê li her du çerxên borî mehet yekemîn devera Êzîdxan bûye ku ketiye ber fermanan. Ji ber pêgehê wê yê cografî ku sinorê Êzîdxanê ji aliyê rojhilat ve ji mehetê dest pê diket. Kulturê ayînî komelgeha Mehetê pêk hatiye ji 10-11 gunda û xelkê vê komelgehê hemû jî Êzidî ne. Mesela kulturê ayînî hêra dibînin me çend nîşangehê mezargehê teyîn li komelgehê û li der û berê komelgehê jî çend gundê dikevin lê teyîn her gundekî çend mezargeh lê teyîn. Taybet li komelgeha me tê me nîşana Quba Sultan Êzî wê heyî û nîşana mezargehê nîşana Pîrafat. Gelek rêw risim li ber vî mezargehê têne kirin taybet rojê Êzî rojê Êzî her sê rojî têne girtin. Her sê rojî teb'an bo Xwedê ne bi navê Sultan Êzî ku di baweriya me Êziya de ku Sultan Êzî naveke ji 1001 navê Xwedê. Çunku sebeqa qewlî kerem ku dibêje Sultan Êzî padşah ye û 1001 navir Xwedane ye. Belê navê mezin her Xweda ye. Xelkê me, xelkê komelgeha me hetê hemû cejna û hêvarê cejna û her sê rojê êzî têne ber vî mezargehî pîroz tên bo ziyaretbûnê û û micêwirê jî têt û xelk xelk û alim zadekî simatekî çêdike li hêre û micêwirê jî û xelkê gundî hêvî xwe diket ku xweşî û silametî û aştî û azadî û mihebet bête bikevte erdê Xwedê û û hemû xelk pêk ve bijîn bi xweşî, bi birayînî, bi silametî. Lê lê mîr mezê ez ê duayekê ji Xwedê bikim tu bêje emîn ez ê duayekê ji Xwedê bikim tu bêje wemîna Dinya milkê Rebbil Alemîn e ketê bi dar bî ez ê bi dar gul bim heketê bi mîh bî wez ê bi gur bim heketê bi cî bî wez ê. Ji kevin de me het kefte ser rê hatinûçonê bo Lalişê bo Şêxan ji rojhelatî ve ji rojava. Devereke çandî ye yanî ku çandiniyê dike, devereke navdar bûye bi çandiniyê. Ji rojhelat ve hake bihê ew bo Lalişê an bo devera Şêxan ê kem gund e ku tu digehiyê Mehet e. Geş min ve ji kevin de yanî Mehet û ev minteqe xwe ragirî kiriye yanî mayne wek êzdî û ew fermanê ser de hatîn ji Ji qernê di berî niho de hemû hemû fermane de xwe ragirî kiriye û ji ber hindê ev minteqeya me yî ku devera Êzdiya ye û nokeheke ji rojhelatî ve bêyî êkem gundê Êzdiya tu digehiyê Mehetê. Di dîrokê de dibêjin Mesîhî jî li Mehetê hebûn û Mesîhî jî fi'len lê jiyayne li Mehetê di salê dikevin de û neşmêje jî Mesîhî hebûn û heta erd jî Mesîhiya heye li vê minteqê. Ji ber ku me het dewrûberê wê Kurdê Bisirman lê hene, ekîd texalit û hatinûçûn û nêzîkbûn û pêkvejiyana vê minteqeyê xurt bûye. Heta vê gavê jî çû arîşe û nazbûnî û dostatiyê geleke mezin heye li vê deverê. Piştî serhildana bihara sala 91 û bingehê Laleş yê komelayetî li Dewokatiyê damezrandin wek destkefteke here mezin ji Kurdên resenê di Êzidî re. Û dewrekî berzî bala hatiye gêran. Di diyarkirina dabûnerîtê di êzdiyatiyê de, di xirvekirin û dîtina qewl û qesîdeyê me bi dirustayî hatine tomarkirin. Ji aliyekî ve, ji aliyê dî ve jî peywendiyê wê xurt bîne li seranserî herêmê di navbera pêkhatên Kurdistanê de. Sala 2003 jî piştî azadiya Iraqê ew dara azadiya bingehê Laliş çikê wê geştin hemî deverê Êzîdxanê li her cihekî bingehek û nivîsîngehek hate dirustkirin. Sala 2005ê bingehê me yê nivîsîngeha me ya Laliş li komalgeha me hatiye damezrandin. Wek destkeftekî herî mezin me zanî em komeka rewşenbîr û kesayetiyên zana û Harîkariyet me bûn xelkê me yê komalgeha me hatê şik bû wek piştevanê di vê nivîsîngeha Lalişil komalgeha me hatê dewrekî gelek baş me gêra. Ez ê wê rojê bi diravê xwe xizalê. Jêderên mîjoyî diyar dikin ku bi dûriya du kêlometran ji komalgeha Mehetê bandaveke avê ye gelek kevnar heye. Navê vê bandavê Cerwana ye ku bi kevnartirîn bandava avê li dîroka mirovayetê de tê hejmartin. Şînwarê herî giring ku li Kurdistanê û bi taybetî li Iraqê jî ku tête nasîn bi mezintirîn şînwar li Iraqê û li Kurdistanê jî. Ev jî li gor gotina mamostayê şînwara mamostayê şînwara Ehmed Sûsa. Ehmed Sûsa bi rastî şarezayekî pir mezin bû, gelek carî hatiye vê derkê û ew bi xwe jî babetê xwe hemû dîrasatê dixwe ser vê şînwarê çêkirîne û gelek gelek giringî daye vê derkê û daxwaziya wî jî wek daxwaziya me ku îro ka çawa em daxwaz dikin ku vê derkê bite şînwarekî pir mezin. Li zemenê Aşûrî, Aşûrî jî wek her miletekî dî bi rastî pûtepêdan kar û barên xwe ê hemû aliya ve didan êk ji wan e bo çandiniyê. Ji ber ku ewan pênc paytext hebûn. Êk li Şirgat bû, êk li Xorsobat bû, êk li Selamiyê bû, êk li Neynewa bi xwe bû. Di dikê de ewan fitrek bo fitrekê her Wekî wan hat be, milkekî wan hat be, gorînt êxandê û diviya tiştekî nû derêxînte derê. Bi rastî wan jî şarezayê wek Someriya Somerî gelek şareza bûn, ne wek Aşûriya şarezatir bûn, lê Aşûrî şik net muqeser bûn di vî barî de. Eger bên û berê xwe bideyne tarîxa Aşûriya di her sê merhela de, êkê û ya duwê û ya sê de, ewan jî xizmetek ya kirî û bi taybet ji aliyê şînwara ve û aliyên wek dibêjin Yê bo cihên avdanê û êt irwaiyata te bi erebî dibêjinê. Li vê derkê de eger bêyîn û ser vê şînwarê em bêjîn ev e henê dirêjiya wî 280 mêter e, bilindiya wê ya vê ebarê vê derkê 9 mêter in. Firaya wê li vê dekê dawasa firaya wê 20 mêter e û ebaret têda diçin 13 co ne. 13 coyê mezin in vê dekê de. Ev coya mezin ev e bo ava baranê bû tê rabiçit de têkilî vê avê nebit wextê ew ava et ête di vê derkê re. Her berek ji van e ev taban 2 milyon berin. 2 milyon berin. Her berek şik Weznê wê kêşa wê ji 250 heta 500 kîlogramî ye. Bo cara yekê ku ev henê hatiye dîtin şilayê Konsulê Fransî ve Bolî ve hatiye dîtine, ew jî sala 1850 ev cîhe hatiye dîtin şilayê wî ve. Piştî ewî jî Bo diyar e hindek şarezayetî hebûne an hindek kesî dî Fransa tiştekî berî hingî tiştek nivîsîbûye. Lewma ew hatî gotî li vê derkê şînwarekê hey pêtiviye em vê derkê tenqîbata ser bikeyn. Ew bo cara êkê hatiye vê derkê li kirin. Li sala 691 berî zayînî ev şînwar ev henê ev cîhe ev Ebbara em dibêjînê, ev cihê avê, ev sikrê avê, ev e çêkir. Diviya avê ji wê dekê zê mezin bîn ti di vê dekê re û berf xewserî bibet û de bit bo wê dekê çunke ew li Xursibat bû, paytextê wî bû, diviya bete Mûsil de li wê dekê de. Ew xabat û xir tiştê dixwe li wê derkê de avê têrê nedikir li wê derkê de. Ewî viya aveke paqij û zelal di vê derkê de bînit lewma îna hat di vê derkê de hewl da gotî ez dê Coyeke ava mezin ez ê çêkem ku av ji zêya mezin biçit bo Xewserî û ji Xewserî biçit bo Mûsil û dawê derkê ew dar û barê warê mezin çunke dikê de dar û barekî mezin li dorma dorê Mûsil de tu dekê de neynewa berê digotinê tu dekê de ew dikirin. Ev xwe di vê dekê ji de teban mehetê ji de xabeke mezin te hebû dar û barê mezin berniyaz bûn di vê dekê de. Av di vê derkêş re hat, ev ava binî re ço ew ava baran û gira wan bû nediviya têkilî vê avê bit ewî diviya aveke paqiş û rêk û pêk û ciwan bête kirin. Ev êk ji wan me got sikra sikrê cerwan e. Ev sikre teban li vê derkê de Senharîb Diviya tiştekî bi xizmetekê biket. Ev nivîsîne hatiye nivîsîn di vê derkê de belkû ye berçav e û ye diyar e ku diket. Ev di vê derkê de dibêjit ez Senharîb im melkê Aşûriyan. Ez hatîm xizmetekê bo miletê xwe bikim. Çunku ez wê hatîm ez nebime melkekî diktator ser miletê xwe belkû ez wê hatîm xizmetekê bikim. Evê xizmetê ez çawa bikim ez min divê te avê zê mezin ez derbasî Xewserî bikeme Bo paytextê xwe neynewa li wê derkê de ew dar û bar û her tiştekî wê derkê de da xelkek jiyana xwe pê bibet û ev ava çi dibû her cihekî pê rin ew dereke her bigehtê hindek şax dê jê çin hindek leq dê jê çin fereh dê jê çin da wê derkê jî miletê min pê jiyanê biket ez hatîm îroka xelkekî av bidem û meîşetekê bo miletê xwe peyda bikem. Ev mezargeha Êzî ye ku xelkê komalgeha Mehatê ji bo dua û rêûresmên xwe yên olî qesta wê dikin. Li gor mîtologiya Êzidiyan ku Êzî bi xwe jî yek ji navên Xweda ye. Loma jî hinek mezargehên olî heyne bi navê Êzî têne binavkirin. Ji ber wî rêz û buhayê ku Êzidî didine navê Xweda. Xelkê Mehetê taybetmendiya xwe heyî ji aliyekî ve ku dibînîn li demê cejna serê salê wextê dest pê diketin xelkê komelgehê her her înyek yan jî çarşembek çend eşîre em hindek risim têne gêra em jî bijîn danebî ku her malek serberekê ser jê diket bi xêra navê Xwedê û Xwedanê malê ev tişte dibînin tiştekî ciyawaz e teqrîben gundê dî tuwafê tê me tuwaf nînin bes ev tişte me wê teyî. Ez dibînim pêkve jiyan yanî yeke tu bê rew rişyalê tu yê ji êzdiyatî de dest pê diket. Çunku em kesanê êzidî wextê duaya xwe diket çî duaya sibê bit duaya hêvarî bitin bo xwe xêrê û saxî û silametiyê bo 72 milet 80 hezar xulyaqet dixwazit piştî ngî bixwe. Yanî çu cara êzdiya xêr bi xwe nexwastiye piştî xêr bo xelkekî dî, bo miletê dî xwastiye, li piştî ngî bi xwe xwastiye. Dîsa me sebeqeke qewlî we heye dibêje tin heke tu yekî bînî û tu xêrekê vê re bigehînî tu pisyar neke tu şikî dînî. Ez dibêjim ev baştirîn nimûne ye, baştirîn têkista eynî ye ku bo me pesend ket ku êzidî wextê xêrekê dikeyî tu nebijî ev êzidî ye bezê xêrê bi êzidî dikin yan ev ev ê bisilman e pê nekim yan ê mesîhî ne em êzidî çî kesanê bête ber deriyê mala mirovî tu dê xêra xwe key ew xêr bo navê Xwedê ye û xêr Xwedanê xwe dinasit. Dîsa me çend sebeqê dî çêtên wextê bêjetin ev dinya dinyake pir rengîn e, yê tîjê ji qewm û meseb û dîn e, belê her mesebek her qewmek bi zarekî Xwedê xwe dihabîne. Ev dinya dinyake bi hêz e, yê tîjê ji qewm û meseb û hêz e, belê her qewmek bi zimanekî Rebê xwe û ewê xwe diparêze. Vêca me gelek sebeqa wê teyîn ku ser pêkvejiyanê û wextê em behsê aştiyê bikin me got aştî û yanî teqrîben em reh û rîşalê di êzdiyatê de bo me hatiye behskirin û çend sala jî em gel yanî gel birayê xwe bisilman û fela û em tê de jîn li taybet sentera senterê qeza Şêxan min bi xwe yanî jî min gelek peywendî min gelek mikum in gel heta kesanê tu ayînî melayê wan ciwamêre û gelek em pêk ve jiyayne û em ji Xwedê û dixwazîn dîsa ev pêk ve jiyan û ev biratiya ya berdewam bit. Mala bavê xwe gime qotîn û hawar û gazî 1700 swarê derkeve ji qontara çiya. Belê bi Xwedê we te bikujin karwanê te domîş bikin paşê ji mala bavê min re lo lo wey lo lê bi şerm û fediya ne lo wey lo. Teban berî 2003 yanî berî siqûtê heyata jinkê geleke bi zehmet bû. Teb'an heyata zelama gelek ev zehmet bû heta jin ji ke bînit gelek zehmet e bo ra. Bes piştî minteqa me rizgar bî ku Kurdistan Sûra Am û Iraq rizgar bî jinê micalek dît bi xwe ku gelek şola biketin ku bi wan ku ez li bo kîşka bi zat bêjim meselen bi wan zanko vebûm qarin biçinê Berî hingî nediqarîn biçin yanî heta ke qarîbane şik bes her wekî xewfeke li gel wan bû nediwêrîn biçinê xasten ev minteqe û mihafizê di gelek dûr ji me û jinê dewrê xwe gelek di malê de ye heye yanî gelek jin dewrê xwe gel piçûkê di xwe diben wekî jineke ku dewrê xwe digel mujtemeyê birêve bedin. Yek jî me dest bi rewşenbîriyekê kir ku em xwe xilas bikin ji wan deb û nerîtê tehrîbê sî karîgeriyeke mezin li xelkê me kirî. Ji ber ku komelgeha me hetê 13 gund bûn, ev 13 gund di vê komelgeha Zoremulî de xirve kiribûn. Ereb li dorî me bûn. Gelek tiştê karîger Me jî mirovê me yê Êzidî de li komelgeha me hetê çend bû. Me di vî mawê borî de û piştî azadiya Iraqê û em serbest û azad bîn, me şiyam dewrekî berz bînîn wek nivîsîngeha Laliş bo dûrêxistina wan de bû nerîtê şaş yê di nava xelkê me de çandîn ji ber ku hemû dorûberê me wekî bazinekî erebî bû li ser me de û mesûliyeta me dikir û seqafeta xwe ji di nav me de digêra. Di gel hindê de jî me dest bi hizra neteweyî kir. Ka dê çawa wek ew hizra xirab di mejiyê mirovê Êzidî kirî, me wek nivîsîngeha Laliş di rêka kor û semînar û çalakiyê rojane de em şiyayn hizreke neteweyî, hizreke niştîmanî di mejiyê mirovê xwe yê komelgeha me hatê bikin. Delê lê wî mesê wezê çemê palwê bişewitê çemekî birê wezê dibêjim çemê palwê bişewitê çemekî. Dabûneriyet me êt civakî û êt olî li komelgeha me hate. Her çend e dabûneriyet êt êt civakî ne gelek ciyawaz in ji dor û piştê me û çengu bes dabûneriyet me êt êt ayînî cudayek hindek hindek bi de me cudayî wa têdayî çengu ayînê me Î cuda ji aynê dor û piştê dor û piştê dima. Aynê dor û piştê dima em nav da jî. Me taban piştî helbet piştî berî azadiya Iraqê gelek kar tê kirin tê hatibû kirin dabû me civakî wê olî şi da. Bes piştî azadiya Iraqê û ya Kurdistanê û gelek wê zivirîne ve û wê zivirîne ser dabûnerê xwe yê dikevin û yê dayî û ba yê bav û bapîre û yê dikevin. Îca dabûnerê me gelek biwarata da wê teyîn û meselen her bigire rêwrismê olî û rêwrismê Ê daweta û ê taziya û ê piştî mirina mirina mirovekî gundî de tête mirin û an eyd û cemaya û çona ser çona ber mezarê dor piştê xwe û û jiyana wan ya rojane gundî de û cuda yanî taybetmendiyê xwe hebûn. Mesela berê taban Jiyana me hemûyan ser xudankirina meselen ajelî bû ya heywanî bû ya çandinê bû cora cora û corê derameta me çandin. Ez bigire ê serekî genim bû, ceh bû, nîsik bû, nehik bûn, baqilik bûn. Taban berê teknolojiya ji nebû îtîmada me hemû para bi tircê taban ne ser wextê me bi xwe bû teqrîben berî wextê me biçekî bes em geştînê me em em pê teesebîn û me dîtin bi heywanetî karûbarê xwe di gundat kirin û bi kartînan û jinkê pişikdarî di jiyana rojane de dikir şolî de dikir û xudankirina ajelî û xudan Pişikdarî di komkirina berhemê xwe yê salan neda dikir û û niho taban cudahiyeke diya keftê taban amîretê peyda bîn û meselen terektirin derrasena û her dîsa çende mesref ziraiya ya dihokê harîkariya meselen mefeleha kir bo kolana girtewaza û bo bikarînana. Derametêt avî bikar bînîn. Zêdebarî pêgeha dîrokiya Mehatê û rolê xelkê vê deverê li bergirîkirina ferman û li xebata rizgarîxwaza Kurdistanê de, Pêgeheke berçav heye li bizava rewşenbîriya Kurdên Êzîdî de. Jinê gelek yanî dewr heyne heyata hindeka geleka çine felahiyê dikin fî sebîlî meîşeta wan hebitin xasten kîjê wan deyka wan çitin bes fî sebîl îş bin û wê dîşik mala xwe da gel piçûkê xwe û gelekê teyne çine kulliya û meheda û Û ez dibînim yanî sal bo salê tetewura jinê geleka pêş dikevitin û yanî diqaritin her tiştekî hebit biketin bes gel vê yekê hindek hacizê heyîn ku bi mujtemeyê ve digirêdayîne ku destê wan ne gelek divekirîne heta bikin. Yanî ku bi nisba berê de min ku bi xwe min kes nedît ku dewamekî dikir ku derdikevte derekê ku şolekê dikir bes bi nisba niha gelekê baştir e. Yanî gelekê li zankoya gelek jin dizewicîne diçine şinû kuliyata xilas dikin û gelek dewrê wan gelekê baştir e. Yanî gelek ferqa keftiye. Aslê rewşenbîrî berî niho mûn bo Te got yanî em li wezekî xerab de bîn. Piştî azadiya Iraqê û dergehê yê rewşenbîrî bo me vebîn û ev nivîsîngeh hatiye vekirin, em yê li astekî gelek baş. Ke tu berê xwe bideyê li ser mestewa rojnamevana û nivîsera û li mewqeyê komelatî, torê civakî hemiye de, xelkê me yê komelgeha me hatê yê şiyayî Pêngavekê pavê ji xitwekê bo xitweke gelek baş. Em wek nivîsîngeha Laliş em li astekî berz berê xwe deyne guhorîna rewşenbîrî li komelgeha me tê berev pêşveçûnê çêt berev başbûnê ve çêtin. Cil û bergên me taban ciyawaziya xwe hebû, taybetmendiya xwe hebû. Cil û bergên berê no kar tê kirin bi rastî wa tê de hatiye kirin. Mesalan cilkên kurdî bûn, zebûn bû, şilwar bû, êd berê bi nematekî xas, bi şêwazekî xas hatine dirûtin û tetrîs kirin. Êd pîremêrê berê bes no bîne cilkêt kurdî û pantolonê cilkêt Ewropî rastî cilkêt xakin û cilkêt Ewropî nin ho gerjî ê jin kaşik berê bintan hebûn yanî bîra min tê taban bintan hebûn û demîr bûn û zebûn bûn û kumku reşik bûn û derzîka zêrî bû ev Yani noke teqrîben gelekê kêm bîn illa meselen kêm kêm hinde care xudanê dawetê bi xwe taybetmend bi xudanê malê hinde care bi kar tînin van kumkur reşka û kumkê diravê diravî digotê ji qit'et medenî serê wî çêkirî bû û reşkêt sûrî bûn û ji dewleta tatin taban ew reşik ne teqrîben sîm kirî bûn û bi şêwazekî taybet hatine girêdan û Gelek cuwa bûn û cuda bûn teqrîben çû derî dît minteqê ji wan bi kar netînan û nebûn. Şerê şikran û fed'an el kemînet bêlê qûçê gaval gurkê zî biqewimê ez ê bi serê gavoka swarê waxa roje sê cara lê bixin girê oy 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 Edlane dibêje el bextê min kara xezala el bextê keçike mila temama bê Hingî awirêt gurkê êzîdî dijwarin gaval miqabilî kozan bisekinê ez sicar û çicara xwe li ber vir derwêşê evdî kurikê êzî nagir maylo.